Li zozanên Kurdistanê, li qontara Çiyayê Qerejdaxê jinên kedkar serê sibehê şiyar dibin û jiyana wan a xwezayî dest pê dike. Bi quntarê çiyayan ve hildikişin, car caran xwe berdidin nav zevî û baxçeyan û dest bi komkirina nebatan dikin. Yek ji wan nebatên ku bi taybetî li xwezaya Kurdistanê şîn dibe û gelek feydeyên wê hene, gereng e. Ege çiqas sal e em li vir in, em sal donzdeh mehê xwedê avî kerengî weta zemanê wî tê buharê, îlk buharê em radikin hetanî gê buhar qert dibe. Gi dibê êdî dibê em car dibê dibê kertal, dibe kertal em êdî ter dikin înga êdî heywan ji xwe dixwe.